Temaşevan û guhdarên ezîz, careke dî ez Lewend Mihemed ji bajarokê Girkê li Gêtbora me parçeke nû ji lîkolîna min ya li ser herêma Dêrikê. Îro xeleka me yê li ser Girê Elî Qasim a yan jî Girê Koçer a yan jê re bi erebî jê re dibêjin Til Koçer El Yarobiyê. Em hêvîdar in ku em karibin Em hinek ronahî bavêj li ser dîrok û navê vî bajarê Kurdistanî û em hêvî ne hûn demek xweş me re derbas bikin û saeta we xweş. Belê, me got Girê Koçera yan jî Girê Elî Qasima yan jî Girkember yan jî bi erebî jê re dibêjin Tilkoçer û hate erbandin jê re dibêjin El Yarobiyê. Girê Elî Qasima li ku dikeve? Bajarokekî dikeve Rojavayê Kurdistan, herî banî bakurê rojhilatê parêzgeha Hisiça ya ku girêdayî parêzgeha Hisiça ve. Li Rojavayê Kurdistan de erda wê erdek gelekî wilo nimza, cihê wê Cihekî stratejîk e ji ber dergehê sînorî ya navbera Sûriyê û Iraqê de. Li hemberê wê na li aliyê Dîlca li aliyê Iraqê bajarê Rebîa ye. Bakurê wê na Dêrik e. Başûrê wê me got bajarê Rebîa li Iraqê. Rojhilatê wê na Ew jî dikarê bêje Iraq e lê wek xwezayî çemê Dicleyê ye. Rojavayê wê na Çelaxa ye dor seh kîlometrî. Wek xwezayî wek tebîî em ku em gotî em bêjin ji bakurê wê na Çiyayê Qereçoxa qubletî wê na me got Rebîa ye, rojhilatî wê Çemê Dicle ye, rojavayê wê ne Çiyayê Şingal e. Ev wek xwezayî. Xeta trênê trênê ya ku jê re dibêjin Qîtar Şerq Serî trêna rojhilata gotî herî bilez ya ku Sûrî û Iraqê peve girê dê ji alîkî ve û Tirkî û Ewropa ji alîkî dî ve peve girê dê. Dûrî Qamişloya dora 85 kîlometre, dûrî Hisiçeya 123 kîlometre, dora 800 kîlometrî dûrî Şamê ye. Pileya pileya germahiyê havîna wê germa digihê heta 47 48, zivistana jî sar e, heta digihê sifrê û bin sifrê jî dikevê carna. Barana wê hinekî kêm e, dora 250 mîlîmetre di salê de. Çiyayê herî nêzîkî wê ne çiyayê Şingalê dora 50 kîlometre ye û çiyayê Qereçox dora 35 kîlometre. Erda wê erdeka gotî deşt e, me got hinekî nimz e. Erda wê hinekî weke çol û bêlan e, wek sehrayê ye. Tişta avakirî 203 hektar e, çiwal e. Wek herêm 400 kîlometr murebba, hejmara nifûsa xelkê tê de dora 12 hezara ye, lê wek nahiya, wek bajarok, wek herêm dora 70 hezarî ye. Belê me got Navê gund gelek navê gund hene wek vî bajarî wek berê gund bû niha bajarok e navê wî na Girê Elî Qasim e, Girê Koçer e, Gir Kember, Mehetta û bi erebî di nav jê re hene jê dibêjin Til Koçer û El Yarobiyê û di belgehê Fransî û Îngilîzî û Elmanî û Tirkî de Di navê dî jêr hin jêr dijin Tilkoşek yan Tilkoçek. Ev hemû nav in ji Girê Koçera ra yan Girê Elî Qasima ra. Ji ber çê navê bû Girê Elî Qasima. Girê Elî Qasima dibêjin Elî Qasima yekî Kurdê koçer bû. Ji wa dibêjin ji malbata Kotolya bû. Ev lêkolînvan Mihemed Reşîd Bavê Sopar dibêjê û gelek yê ku bi temen dirêj di herêmê de dibêjin Elî Qasima kesekî navdar bû, di wa êlê me yê koçera de bû. Li wê dê hate veşartin di wî girî de hate veşartin li girê koçera ji vê yekê navî kirine girê Elî Qasima. Ev na jî dawiya serdema nihê de bû, qernê nozdehê de bû. Ev Elî Qasima navê herî kevna ji girê koçera re. Navê wê dî jî Girê Koçera cih de tê watê tê manê êno girek li wê dê heya û koçerê ma yê ku êlê me yê eşîrê me yê koçer yê ku li wê herêmê bûn yê herî kevnar di vê herêmê de miletê me yê koçer bû êlê me bûn yê koçer bûn diçûne zozana û çayê Herekol û Serheda havîna û zivistana peya dibûn dihatine vê herêmê herêma Tilkoçer li wê derê Berhemê xwe pez pezê xwe difirotin û we gotî cihê çêriyê wa bûn û herî kevnar li vê herêmê hatine dîtin êlê me yê koçer. Navekî dî jî jê re heye me got jê re dibêjin meheta ji ber ew xeta trênê piştî ava kirin Elmana ava kir sala 1932 de bû hate avakirin mehetek jî ava kirin. Meheta ji ber gotî hingar û ember û cihê karmenda tê de hate avakirin û bû weka bajarokî biçûk xelkê li wê derê xanî ava kirin. Heta yanî belkî di 1980 de gelekî miletê wê herêmê ji wê herêma me Girê Koçer re digotin Meheta. Navekî dî jî me got bi erebî jê re dibêjin Tilkoçer Te'rîba. Gotinek te'rîba ji gir re gir Kurdiya til bi erebiya til koçer girek wê dê me got heya wa erebê herêmê digotin ev til koçer e yanî girê koçere ye. Di meşrû'ê herî şofînî di projeya gotî nejadperest de ya ku navê gund û bajarokê Rojava hatine erbandin ji aliyê rejîma Sûrî ve di mersûmê 346 a ve 24 ê Azara 1957 ji bo guhartinek demografî bikeve di herêmê de navê gund dihate guhartin navê wî bû El Yarûbiyê. Yanî heta 1946 nahiya di vê herêmê de nahiya Dêrna Axê bû girêdayî bû Dêrikê, Tilkoçer ne nahiye bû lê piştî Frensî gotî hate guhartin piştî Frensî ji derketin ji Sûrî careke dî Rehmetî Îsmaîlê Ebdê daxwaznamek bi navê gundiya û navê herêmê pêşkêşî Wezîrê Navxweyê Sûrî, Wezîr Daxiliyê Sûrî kir, got em dixwazin navê Dêr nahiya Dêrûnê wek navend vegerê Dêrna Axê webiriye Tilkoçer, di hemî Fransîya de webire Tilkoçer ji bo çê heke hûn nevegerin jî yanî Kêmayî bila li herêma bila gotî li bajarokê Çelexe bê navbera Dêrna Axê û Tilkoçer de ya Girê Koçera de ya rabû navend dayîne Çelexe niha Çelexa navenda vê herêmê ya ew jî bajarok a. Yanî heta 1958 erê li Tilkoçer kiribûne navend Lê dîsa bi navê Dêrnê bû. Hê xitima we mohra we bi navê Dêrnê bû. Ev gotî xuyayiya û belgeyê wê jî hene heta gotî xuyayiya eno çawa mohor û sicilat ji Dêrna Axê birina Girê Koçera. Me got di belge belgenin belgenê îngilîzî hene, fransî hene, tirkî hene jê dibêjin tilkoşek yan tilkoçek û gotî heta elman jî belgenê elmanî de jî hene. Îngilîzî dibêjin tilkoçek, fransî dibêjin tilkoşek û bi tirkî di jêr dibêjin tilçûçek. Û gotina koçek gotinek tirkî ye yanî piçûk dibêjin girekî piçûk li cem bajêr heye ji ber vê yekê gor lekna wa zimanê wa zimanê erebî jî û yê gotî biyanî jî di wê herêmê de wextê ku navê bajar digotin wî bajarokî digotin girê koçer e yan tilkoçer Bi wara ne derket gotina koçer, ji vê yekê bi wara derket koşek yan koçek yanî vê yekê hema her gotina koçer a. Lê belkî gelek şofînîstê ereb û nivîskarê ereb hene û heta rejîm jî di belgehê xwe de navê girê koçer a yan til koçer wilo bi wî rengî nanivîsê jî gelek belga de û nexşeya de heye. Tê de daniye Tilkoşek. Yanî ev yek ji wa belgeyan e ku nav xweşik nanivîsin. Karin nav xweşik binivîsin dênin Girê Koçera yan jî ku bi erebî dên dên Til Koçer. Nadênin jî ji ber vê yekê em dibînin wek eno kêmayîke yanî tezxîr dikin, piçûk dikin, tehqîr dikin. Yanî wextê dibêjin Girê Koçera jê nabêjin Girê Koçer dibêjin Til Koçek yan Til Koşer. Yanî wilo lefzê tê guhartin. Lê hema her gotina koçer gotinek kurdî ya, gotinek didê nîşandan û yê di vê herêmê de kevnar êlê me yê koçer bûn û koçer êlê me yê kurd in yê herî resen in, nikarin guhartinê bikin. Çiqa guhartin kirin jî lê nikarin bikin. Navekî dî jê re heye jê dibêjin girkember. Girkember yanî bi erebî wextê tu bêjî cê dibêjin tillet zinnar yan tillet hîzam. Dibêjin Kurdê me wextê ku diçûn şer dikirin li aliyê Şingalê wana şikevin da ser wî girî xwe girê didan xwe hazir dikirin û gotî şervana xwe amadebûnê xwe dikirin û ji wê derê derketin diçûn şerê xwe ji ber vê yekê navê wî girî kirine Girê Kember yan bi erebî me got Tillet Zinnar an Tillet Hîzam. Yanî ev hemû we gotî nav in ji Girê Elî Qasima re. Navê herî kevnar Girê Elî Qasima kesek kurd bû, kesek koçer bû, êleyê koçera bûn, li wê derê veşartiye, tirba wî gorîstana wî li wir heye û girê koçera nayê windakirin ji ber girek herêmek girêdayî bû Îmara Botaniya ve ji berê de yanî zêdetirî 300 salî ew herêm yanî êlê me yê koçer lê hene û girêdayî bû me got kurdê me yê îmara me ya ya Bedirxanî ji ber ev herêm timam hingî di bin destê wa de bû. Bêhtir dibêjin 300 salî û bêhtir Kurdê me yê Êzîdî jî herêma Şingal destê wa de bû û digihana heta Girê Koçera jî. Sala 1900î ev bajarokê Girê Koçera wilo wek erd vala bû cihê çêriyê me yê eşarê me yê Koçera bûn. Gotî pezê xwe sewalê xwe tanîn lê çêrandin zistana bêhtir ji ber havîna berê xwe dana zozana û çayê Herekol û Serheda. Ji kevin de êlê me yê koçer bi hezarê sala li beriya çiyayê Şingalê û Mûsilê Ev aliyê qubla û pê de here wilo banî de heta bakur de heta digihana Wanê ev hemû jî gotî êlê me yê koçera tê de bûn û pezê xwe diçêrandin havîna li bakur bûn û zistana dihatine başûr dihatine dora herêma koçera. Lê piştî ew meheta trênê hate avakirin we gotî Wek bajarokekî biçûk lê ava bû, miletê wê Kurd û Ereb in û dîrokê de naskiriya ino Ereb Erebê ku niha li Tilkoçer dora Tilkoçer wa gunda destpêka serdema bîsta de hatin qirnê gotî bîsta de destpêka wê hatin û wek gotî hingî me di Di beşê ser Dêrikê de bûyerê dîrokî de me behsa gelek şera kirin li navbera Brahîm Paşayê Milî û wek gotî êlê me yê eşairê Şemer de yê ku ku ji Siûdiyê hatibûn piştî mala Siûd wa destê xwe danî ser desthilata bûne wek desthilat Siûdiyê. Şemara jê derketin ji Necd wa de re hatin. Di vê herêmê de li Qubletî çiyayê Şingalê bûn. Dixwestin werina vî aliyê me, aliyê gotî Girê Koçera û bi aliyê Banî de Bakur de werin. Gelek şer navbera wî û Birahîm Paşê Milî de derket û Sultanê Osmanî jî wek gotî dixwest Birahîm Paşayê Milî Wî di hedî de bi sekinênê ji ber tirseha û ji ber îmareke wî hebû Wêranşeher navenda wê bû tirseha û ku mezin bibe îmara wî na ji ber vê yekê ev eşairê gotî ereb hem gelek cara gotî nakokî navbera wa de hebûn û şer navbera wa de çêbûn Seyda Cigirxwîn ji nemegeriya xwe de behsa wa şera gelekî dikê û va êlê êlê şemera wana û ereba dixwestin. Ji xwe biletî Çiyayê Şingalê werin werine bakurê Çiyayê Şingalê. Sa gelek salê ziwa dihatin baran kêm bû dixwestin werine va aliyê herêma me ya koçera ji ber çîriyê wa çîrî ji bo sewalê wana niha bêhtirî wa êla ew êla şemer bêhtir li dora wa gundê Til Elo wana û li cinûbê Redin û li Til Koçerin dora Til Koçerin. Ev êlê êla Şemera û ew û êla me ya Mîra jî yê wê koçer yê ku serokê wê na Brahîm Brahîm Axa kurê Mistefa Paşa bû. Gotî weke hevbendîkî navbera wa de jî hebû û şerin jî navbera wa de derketin. Em ê niha êdî behsa wî şerî jî bikin. Me got Brahîm Paşayê Milîn Gelek cara bi Brahîm axayê me yê mîrî re kurê Mistefa ew dixwest yanî bibine hevbendê hev lê ne hevbendê hevdû bûn. Bêhtir mîra mîra û şemera we gotî hilfek bûn gotî hevbendê hevdû bûn. Û Osmaniya jî dewreke dewr dilîstin û wa jî gotî dixwest wek me gotî Îbrahîm Paşayê Mirî Nehêlê îmara ê fereh bibe û zêde bibe û fereh bibe. Şerê ewil sala 1904 de dest pê kir. Yanî nêzîkî dora Tilkoçer û Şingalê wa da bû. Lê mixabin talî Birayîm Paşayê Milî hate girtin û hate edamkirin û li gundê Sifeya hate veşartin. Û me got Wêranşehir navenda gotî îmara Birayîm Paşa bû. Ji banî ji Wêranşehrê heta Serê Kaniyê û dihat heta Çiyayê Şingalê gotî hukm dikir. Çiyayê Kizwanê bêhtir te'deyî lê kirin Çiyayê Ebdilezîzê û li wê dê hate girtin û îdam kirin sala 1980 de. Me got navbera êlê me yê koçer û yê ereb de jî bêhtir şemera gelek şer û pevçûn derketin di ez dibêjim xeleka me ya Dêrikê de li ser Dêrikê me behsa gelek şera kir yek ji wan şera bû sala 1930 navbera birayê Dehamê Hadî Birayê wî na birayê Dihamê Hadî Milîhan hat kuştin û Kuramî wî Bineyyan hat kuştin û ew êla Şamara êdî nema karîbû zêde banî dewerê ji ber berxwedanîk êlê me koçer kirin berxweda û neştin gotî werin wa herêmê wa dagîr kir bikin. Miletê miletê herêma me ya koçer e. Miletê herêma me ya koçer e me got ji navê xwe xuya ye û miletê me yê koçer gotî ew in yê xwe yê cih û bi hezarê sala Ji gotî mintiqeke me got gotî herêmeke wilo erda wê nimza dikevê qubletî deşta me ya Hasina girê koçera ji çiyayê yan ê mintiqa ku koçerê me lê dijîn ji çemê Sefên li bakur û pê de were heta qublet de heta digihê çiyayê Şingalê gotî ev bêhtir herêma ku miletê me yê koçer lê dijîn. A barana wê hingî kêm e. Lê gotî sewalê we hebû û ev zêdetirî 300 salî gotî ev herêm bi navê we hatiya gotî navkirin û çayê Qereço dora çayê Qereçox in, dora Tilkoçer in û navbera we da. Ereb me got ji qernê bîstê destpêka bîstê hatin. Gelek şûn may û şûn war li herêma me ya Girê Koçera hene weka Girê Hemoker ya ku 8000 sal in emrê wê ne, Çiyayê Qereçox û û bajarê gotî herî bajarekî şûn may û şûn wara ka li ser Çiyayê Qereçox bajarek hebû ava kirîbû û em di xeleka Dêrkê de ser wa ştexilîn em naxwazin em dubare bikin. Ev êlê me yê koçer yê ku girê koçera yan girê Elî Qasima û gotî ew xweyê cih in. Em dixwazin hinekî wilo hinek agahî bavêjin li ser vê va êlê me yê koçer. Gotina koçer ji xwe bi erebî em jê re dibêjin ruhel. Yanî wata wê ne Esed el Cebel yanî şêrê çiya zimanê kaşî de. Û heta dibêjin navê koçer ji koçber hatiye. Ev delîleka teqez dike ino ev ev êl ev milet diçûn û dihatin ji ber vê yekê navê wan kirine koçber yan koçer yan bi erebî ruhel. Lîkolîvan Diyakov dibêje ew yek ku baş lîkolîn li ser êlê koçera kirin dibêje gelkî çibihna kaşiya. Û ji aliyê aliyê şiklê xwe ve, aliyê gotî danûstanda xwe ve, aliyê gotî tîpê xwe ve elmuhim dibêjin dişibihne kaşiya û kaşî ew bû yê ku kevir yê ku ewil destpêka sînor navbera erda de di zemîna navbera zemîna de danîn wek hidûd kevir danîn ew bûn kaşî bûn. Ji wa kevira re digotin qoçik. Ev bavê Sopar Mihemed Reşîd yê li Kulîvan bêjê. Koçer me got çiyayê Wanê ji gola Wanê ji Wanê heta Ermînya û heta were Dêrik û Şingal û Zaxo û Xorasanê ev gotî herêma ku koçerê me û êlê me yê koçer lê dijîn. Û girê koçera yan girê Elê Qasima ew yek ji wa herêma ku êlê me yê koçer lê dijî. Nivîskarê Ermenî Ebûfyan dibêje dibêje koçer li dora Wanê gelekî têne dîtin û xweyê cih in û mêrxas in û gelekî balkêş in. Û Ev çûn û hatina waya havîna ku diçina banî serheda zozana û bi kurmancî em yani gotî jêr bijin serhed lêkolîvan û dîroknas Behcet Ehmed gotareke xwe de behsê dike û dibêje û zivistana têne vê herêma Girê Koçera. Behcet timam dike dibêje eşairê koçer êlê me koçer weke di hilfin di hevilbend hevilbendin. Yek jê navê wa çoksor û yek jê navê wa şilit. Çoksor kî û kî na? Mîrana, Alika, Garisa, Diwêdîrya û Sora û hilfê şilit Tayana, Xêrika, Kiça, Mûsareşa û Batuwa. Hevilbendê ewil mîra serkêşiya wa dikin û hevilbendê şilida batuwa serkêşiya wê dikin. Me got êlê me koçer dora çiyayê Qereçox yê ku navê wî Qereçox a yan çiyayê Beroj a yan çiyayê Reş a yan çiyayê Mûsesan a. Û koçer yê herî kevnar di vê herêmê de koçer in. Êlê me koçer in û koçer êlnê kurd in, resen in, zimanê wa zimanê herî resen e. Herî resen e di nav kurda de, di vê herêmê de û belkî her çar parçeyê Kurdistanê jî. Sultanê Osmanî yek ji wa wa kesê me yê koçer ji êlê me êla me ya mîra Mistefa Paşa leqeba mîratiyê dayê da. Yek ji wa çarê ku li vê herêmê li Cizîra Sûrî, em jêr dibêjin Cizîra Sûrî yan Rojava çar paşa hebûn ev Sultana Osmanî da bû. Yek jê Îbrahîm Paşayê Milî bû, yek ku serokê êlê Milî bû ji Wêranşehrê heta Serêkaniyê û yê di doyê Mistefa Paşayê Mîrî bû. Yê ku serokê eşarê xwe yê gotî Mîrayel Dora Qereçox û yê hertkê dî dî duyê Ereb bûn, yek ji mala Milhim bû, yê eşîrê Cibûr bûn û yê dî mala Cerba bûn. Yê gotî Şemara bû. Gundê Koçera bêhtirî wa em ê navê çend gunda bêjin Sêgira, Siwîdiyê, Girasor, Quldûman, Tabkê, Besta Sûs, Girzîro, Şekirxaş, Kaniya Dirêj, Şirêk, Elî Gamêş, Teqilbeqil, Banêşkeftê, Girkê Hêwêl, Mirca. Ev gotî wilo bêhtirî ev gundê wanan e di vê herêma Girê Koçera de ev êlêmê Koçera lê dijîn. Û me got Şêx Şêx Nayif Paşa yê serokê eşîra me ye Mîra yê herî navdar bû nava de û yek ji wa kesê navdar bû di herêma Dêrikê û Koçera de û û roleke wî ya baş hebû di herêmê de. Lêkolîvan Mihemed Reşîd dibêje dema Frensî hatine herêmê. Milkiyeta Dêrik û herêma Dêrikê û vê herêmê timamî wek belgeh va hene bi navê gotî bi navê Nayîf Paşa bû. Heta 1966 a belgeh hene û ev herêma Dêrikê û Deşta Hasina û Girê Koçera û ev herêm milkiyeta wî nebû. Nivîskar Îsa Brahîm Seîd di lêkolîneke xwe de li ser êla mîra diştexilê dibêje wek nemûzecek ji va êlê me yê koçer dibêje eslê mîra gelek rîwayet jê re hene gelek dîtin jê re hene dibêje dîroknas Şerefxanê Bedlîsî pirtûka xwe de Şerefnama de sala 1596 a dibêje eslê mîra Kelha Finikê ne ya ku gotî navdar e û Elî Sîdo Goranê jî di qamûsa xwe ya kurdî kurdî de dibêje mîra eşîra kurdî ya li Rewendozê û Şeqlawa û Behdîna herêma Behdîna hene û êleka mezin e li herêma gotî rojavayê rojavayê Kurdistanê. Û gelek lîkolînvan hene dibêjin koçerê mîra Kurdê Mehranîn in. Koçerê mîra kevn in weke êlê va êlê xwe koçera wek wana êlê koçera timamî herî kevnar in di vê herêmê de û Kurdistanê de. Mamosta Sedîq Demlûcî kitê li pirtûka xwe Yezîdiye de dibêje û Doktor Qistantîn Zirêq jî dibêje di pirtûka xwe de dibêje Kurd û dibêje gotî taybet dênê mîra ji wa eşairê ku Yezîdî eslê wa Yezîdî bûn. Û gelek gotî çîrokî dî jî ser vêna hene lê tişta herî balkêş mîra û û êlê me diyên koçer zimanê wa zimanê herî resen e, herî kurdiya zelal û paqij û resen e di vê herêmê de û di Kurdistanê de. Û çîroka çûn û hatina wa ku diçûna Serheda û dihatine vê herêmê çîroka yê wilo gelekî xweş e û dirêj e û wilo rêwa rênê rênê wilo nîşankirî bûn. Her yekê gor sewalê wî na gotî çîrî wî başqe bûn û rêwa başqe bûn çend roja li vî gundî diman çend roja li vî gundî dima wilo heta ku digihane zozana vî jî hinekî dûvdirêj e lê gotî gelekî balkêş bû. Me got navê gelek gunda di wê projeyê de hate tarîfkirin ji bo demografiya herêmê were guhartin. Navê gundê li dora Girê Koçera navnê gelekî balkêş in. Mixabin miletê me belkî wilo bi gelekî bi kar naênê. Yanî ev herêma me ya Girê Koçera Gundê dora wêna hemû jî navê we erebî ne, bêhtir ew têne bikaranîn. Em dixwazin miletê me wa gundê me wa nava nas bikin ji bo lê vegerin em wa navê xwe yê kurdî resen li gundê xwe bikin. Wilo piçekî dirêj e, nav gelek in, ez ê hineka ji wana bêjim ji ber navnê gelekî balkêş in. Me got Girê Elî Qasima kirine Ye'rûbiyê. Sehrîc Xerbî Navê kurdî Kanîkilê ye. Sahrîc Şerqî Bîra Brahîm Axa, Sahrîc Wesat Bîra Rovî, Xed'an Kebîr Bîra Sêvo, Ilyaniyê Girê Temtol, Umm Ihbal Girê Frîz, Til Xezal Warê Reşika, Hemîd Micwel Girê Stêrkê, Til Mişhim Girê Feyda, Cinêdiyê Hewîrda, Sefa Girê Mara, Til Ereb Girê Girhok, Taş Bihûrê Guhît, Dirdara Warê Meter, Mewalih Niwala Ereba, Sibêhiyê Warê Zêv, Xirabcîr Girê Tolik, Bûhta Warê Hisên Miheme, Xiwêtle Girê Şabî, Yûsiviyê Şêtiyan, Naûr Girgozel, Tile'wer. Til Elo afwan mixabe gotî li me bûrin Til Elo Til Elo navek Kurdî kevna erê bi Erebî jî dibêjin Til Elo bes Kurdî jî Til Elwa Gir Elwa Hecî İbrahîm Tûtma Duwêm Gir Holik Mesûd Refî Xabûrê Kiçik Mesûd Kebîr Xabûrê Mezin Swîd Girkê Xeco El-Hurriya Hemoker El-Hesna Girho Sened Mişêrfe Sidêdiyê Gir Kerpîç Cihêşiyê Gir Hember Difran Xed'an Qepo Ebû Hecer Girkê Nûh Şehfaniyê Heft Behran Feza yan girhok girhoka Sewad Xerbî Girê Fatê Sewad Şerqî Girê Fatê yê Rojhilat. Ev navê çend gunda di wê herêma Girê Meyê Koçera ev navê wa gundana mixabin navnê Kurdî resenin kevnin ev nav lêkolîvan Mihemed Reşîd Bavê Sopar ev nav hemû lev kom kirina navnê resenin em dixwazin em vegere va nava lê mixabin gelkî zeîf pê têne karanîn bêhtir navê erebî têne karanîn ji ber bêhtir nüfusa ereban hal wê herêmê bêhtir e ji ber vê yekê ew navê erebî bêhtir niha bi ser ketina em dixwazin em vegerine wa navê xwe kurdiyê resen. Me got ew kompanya Elmanî bû min cihekî de got 1903 belkî min şaş kir 1912 Elmana wa û Osmaniya alîkarî bi Osmaniya re ev xeta trênê li vî bajarê me yê gotî girê koçera çêkirin ji bo girê din Ewropa û bi Şamê û Bexda û û bi hindê re gotî peve wene girêdan ji ber hingî Elman û Tirk hingî we gotî hevalbendê hev bûn alîkarî bi hevdû re dikirin dixwestin vê herêmê bi timamî peve girê bidin ji ber bêhtirî wêna siyasî bû. Ev meheta zêdetirî 80 salî ava bû dora 1935 ava bû. Û bajarokek lê hate avakirin. Niha îro ew bajarê Girê Koçera belkî dora 1600 malî bê. Û gotî giringiya Girê Koçera. Doktor Azad Elî dîkonîneke xwe de dibêje bajarokê Girê Koçera gelkî cihê wê stratejîk û cihê wê gelkî gotî balkêş e. Û Şemara êla Şemara piştî Herbê Elemiya di duê lê bi cih bûn û Kurd jî ji kevin de lê hene yê ku Şemara pêş de anîn û xwestin li wê derê bi cih bibin Brîtanî û Frensî bûn ji ber wilo wek bikine mîzîn mîzîneke demografî di herêmê de çê bikin û sînor Neqeba Sûrî û Iraqê de jî gotî tekez bikin û tekîd bikin û bi cih bikin. Ji ber vê yekê jî dibêje koçer miletê me yê koçer tehf dan banî de bakur de dor 10 kîlometre û ev êlê şemara û ereb li wê dê bi cih kirin û gotî piştgiriya wa kirin û ev meheta tirê ev meheta tirênê gelek cara şixulê û gelek cara disekinê girêdaya bi aloziyê siyasî ve û taybetîkek da herêma koçera û da vî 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 bajarokî girê koçera û gotî heta aborî jî pêş ket dewreka balkêş leyîst gotî ev gundê me wê herêmê û ew ew meheta trênê û ew bajarok lê piştî aloziya Sûrî dest pê kir 15 heyva siya 2011 de 2012 rejîm jê derket kete bin destê Va kesê we gotî çeta û terorîst heta 2013 hate rizgarkirin bi destê Hêzê Parastina Gel YPG hate rizgarkirin ew bajar û piştî îdara zatî hat ragihandin. Herêma Girê Koçera û Rojava bi timamî gotî bin seha îdara zatî de ew îro îdara wê tê kirin. Ji hemû aliya ve Girê Koçera, bajarokê Girê Koçera cihekî wê taybet heye ji ber girîngiya wê na nûderîkî sînorî ye navbera Sûrî û Iraqê de. Her kes dixwaze vî derî sînorî bixê destê xwe de. Îro me got îdara zatî îdara wê dike û ya herêmê timamî dike. Ev hinek agahî me avêtine li ser girê koçera û li kurtayî û bi lez me gotin. Ev parçek bû ji lîkolîna min ya ku li ser Dêrikê herêma me ya koçera jî û girê koçera yek parçek ji wê lîkolînî bû. Em hêvîna em karibin Vegerin li dîroka xwe û li herêma xwe û em şehristaniya wê û dîroka wê û exnîgariya wê ne em miletê xwe bidin nîşandan û ev erkê me hemû ye em ez bi hêvî me ku dema xweş û emir derbas bibê me ku me karî bê hinek agahî li ser girê koçera me dabê we heta xelekeke din hûmêne di xêr û xweşî de û saeta we xweş.